Ehmed Emîn Ekmen alîkarê Serokê Partiya Deva ye. Birêz Ekmen mêvanê me ye niha. Cenabê alîkar hûn bi xêr hatin ser sera serçava. Destpêkê em nerîna we derbarê girtina serokşaredariyên CHP'ê de bizanibin. Îro jî sê serokşaredar hatine girtin weke we di nûçeya me jî de bihîst. Bugünkü operasyon da önceki operasyonlar gibi siyasi gündemli operasyonlar olarak kabul edilir. Siyasî, siyaset heye, desthilat her çi qasî bi îdiayên gendeliyê pêşkêş bike, şêwazê pêkanîna operasyonê di nav tevahiya civakê de AK Partî û MHP dengdêrên wî jî yek li ser sê wan dibêjin ku ev operasyon bi armanca dîzaynkirina siyasetê ye wiha difikirin dibe ku hinek îdia hebin dibe ku hinek delîl jî hebin lê serokên şaredariyan bi awayekê ku tu Demjimêrên sibehê desteser bikî, bigirî, di dema desteserkirin û girtinê de tu şovên medyayê bikî ev yek nayê qebûlkirin. Em dibêjin eger îdia û delîl hebin bila lêpirsîn bi awayekî aramtir bên birêvebirin. Yek ji mijarên din ku raya giştî mereq dike çima tenê li dijî şaredariyên CHP'ê operasyon tên kirin û li ser şaredariyên AK Partiyê Îdiayên derbarê gendeliya wan de li ser vê mijarê tu lêkolîn û lêpirsîn nayê kirin. Her wiha ev operasyon di ji bo pêvajoya aştiyê jî em zerermend dibînin. Baş e. Partiya Devayê peywendiya xwe li gel CHP'ê çawa ye? Hê ji hûn hevpeyman in? Bir ortaklık yok. Hevbeşiyek di navbera me de nîne. Li parlamentoyê em her tim hevdîtina dikin lê hevkariyek yan jî stratejiyeke me nîne. Em tiştên ku xelet dibînin rexne dikin. Doh weke ku li Alanyayê çêbûye bi bi qeyda vîdeoyekê weke ku tê îspatkirin bertîl hatiye wergirtin. Em van mînakan red dikin û şermezar dikin. Em difikirin ku CHP rûbirûyî neheqiyekê hatiye em piştevaniyê didin wan lê hevkariyeke me ya teqez nîne. Baş e birêz Sekmen bi nerîna we operasyona girtina serokê şaredariyên CHP'ê dê berdewam be? Ji nozdehê Adarê û heta niha nêzîkî pênc mehan derbas dibin. Dema em berê xwe didin demên berê jî Ahmet Özer Serokê Şaredariyê Esenyurtê di meha Kanûnê de hatibû desteserkirin. Hema bêje heşt neh mehên ev operasyon berdewam dike û ev rojev jî xuya dike ku desthilat zû bi zû dest jê bernade. Baş e birêz Sekmen, em behsa pêvajoyê bikin. We got ku ev girtinên şaredariyan ziyanê dide pêvajoyê. Der barê çekdanîna PKK'ê nerîna we di nava parlamentoyê de çawa kar tê kirin di vê derbarê de niha? Em çek danîna PKK'ê di tabloyekî wiha de weke MHP em dibêjin divê CHP jî di nav vê pêvajoyê de be. Ev pêwîstiyek e. CHP tevî van hemû operasyonan piştevaniyê li pêvajoyê dike. Lê operasyon eger bên astekê ev yek dibe sedem ku CHP ji pêvajoyê veqete em vê şaş dibînin. Li parlamentoyê birêz Numan Kurtulmuş serdana grûban kir, piştre jî dawetnameyek şand û got bila nûnerên hemû guh da nûnerên hemû partiyan ev hefte yan jî hefteya pêşiya me li parlamentoyê dê komîsyonek bê avakirin em wiha difikirin em li benda dawetnameya Numan Kurtulmuş in. Baş e. Niha gehiştine çi qonaxekê? Çi ji we re hatiye gotin? Hûn ê jî li gel serokê parlamentoyê bicivin. Erka we çi ye di nava avakirina komîtê de? Çi ji we re hatiye gotin? Komîte hê jî nehatiye avakirin, dema hat avakirin partiya me û grûba me dê endamên xwe tê de destnîşan bike. Dê zanyarî jî bo parlamentoyê nehatine dayîn di vê derbarî de. Tenê ew peywendiyên dualî em dikarin hinek zanyariyan bi dest bixin. Pêvajo 10 yan jî 11 mehê weke bernameyeke zindî dê derbarê sotina çekan de wiha xuya dike ku ev yek dê bê kirin. İnşallah hemû endamên PKK çekên xwe radest bikin û em vê pêvajoyê bê qeza û bela temam bikin û parlamento derbarê ev kesên ku çekên xwe deynin divê sererastkirinên yasayî bike. Her wiha madem ku teror û çek li holê neman divê di warê demokratîkbûnê de gavên bilez bên avêtin. Baş e. Gavên lezên ku bên avêtin di vê qonaxê de çi ne birêz Sekmen? Yanî derbarê demokratîkbûna Tirkiyeyê de gelek pirsgirêk hene. Li gel pirsa Kurd hinek tişt hene ku li gel wê bên kirin, ji bilî vê jî hinek tişt hene ku divê bên kirin. Li Tirkiyeyê niha daraz ne bê alî û serbixwe ye, bi telîmatan tev digere. Ji bilî vê jî di rêveberiya çavkaniyên giştî de di gendelî û bertîlê de gelek îdiayên cidî hene û karên ku her kesê hejar dikin heye. Sîstema serokayetiyê bi awayekî tendurist nameşe. Parlamentoya Tirkiyê bi temamî kar nake. Baweriya mirovan bi darazê nayê. Li gor anketekê ev bawerî daketiye 3%. Em dibêjin divê ev rewş raweste û wiha berdewam neke û li parlamentoya Tirkiyê hem derbarê temamiya Tirkiyê û Kurdan de pêngav bên avêtin em vê yekê rast dibînin. Di meseleya Kurdan de rêveberiyên xwecihî divê bên bihêzkirin, divê siyaseta qeyûman bi dawî bê, derbarê Kurdî de divê hinek qedexe bên rakirin, derbarê Kurdî de divê qadên nû yên azadiyê bên dabînkirin û her wiha di destûra bingehîn de derbarê demokratîkbûnê welatî û welatîbûna wek hev de em li bendê ne hinek pêşhat çê bibin. Ev rojeveke dûr û dirêj e, dema vê bernameyê dema me nîne ku em bi berfirehî li ser biaxivin lê tişta girîng ew e ji cihekê dest pê bikin. Yanî li hemberî vê pêvajoya ku dest pê kirî Kurd ê bibin xwedî çi? Çi çaksaziyek di qanûnan de wê bête kirin ji bo wan? Kürtlerin en büyük kazanımı Qazanca herî mezin ya Kurdan ew e ku êdî tu ciwanekî me namire. Kürdüm diyen herkes Her kesê ku dibêje ez Kurd im êdî li ser wan nabe tawan ku bêjin teror e. Kürtlerin kendi içinde Kurd di nava xwe de Apocu an jî PKK'yî ew tundûtîjiya yên ku ne ji van bûn dê bi dawî be. Bi rastî jî dê hevrikiyeke siyasî derkeve holê. hiçbir şey vermese Dewlet tu tiştekê nede me em dê bikarin bi têkoşîna siyasî vê yekê bi dest bixin. Lê ya girîng ew e ku siya çekan û terorê li holê nemîne ku di 150 salan de bûye sedema mirina 100,000 kesan. Baş e, li gorî we birêz Mehmet Emin weke Kurdek yanî gereke ew qanûnên bêne kirin çi qanûn bin, çi guhertinek di wan qanûnan de bête kirin ji bo rê xweş bibe pêvajo 100% weke xwe weke ku heye bi ser keve. Yani meclis komisyonun kurulması önemli olur. Girîng e ku Komisyona Parlamentoyê bê ava kirin, ew ên ku çekên xwe bişewitînin derbarê wan de divê sererastkirineke yasayî teqez bê kirin û ev pêwîstiyeke piştî wê jî yasaya partiyên siyasî, yasaya hilbijartinan, rakirina astengiyên li ser Kurdî, bihêzkirina perwerdeya Kurdî, piştevanî kirina çalakiyên Kurdî bi destê dewletê weke din jî bi dawî bûna siyaseta qeyûman mijarên wiha dê bên kirin înşallah di demên nêz de. Bo azadkirina girtiyên siyasî van rojan wê tiştek bê kirin, bo nimûne hevserokên berê yên DEM Partiyê jî di nav de. Yani olması gerekir biz 9 yıldır. Tişt divê bê kirin ev 9 sal in Selahattin Demirtaş bi armancên siyasî hatiye girtin û li girtîgehê ye. Ew darazên ku derbarê wî de hatiye kirin ne tatmînkar e, bi qasî ku prose pêş ve biçe hinek tîpên tawanê dê li holê rabin. Eger rêxistinek li holê nemîne endamên wê jî nabin. Dema rêxistineke terorê ji holê rabû tawanbarkirinên derbarê wê de dê ji holê rabe. Endamtiya wê nabe, propagandayê wan nabe, çalakiyên girêdayî wê nabin. Ev dê ji ber meseleya Kurd ew gelek girtiyên ku hatine desteserkirin tawanên wan dê bi awayekî yasayî ji holê rabin û ev namînin. Baş, heta niha di vê derbarê de tiştek ji we re hatiye gotin? Sayın Bahçeli'nin Birêz Bahçelî peyamên gelek bi qewet hene. Lê rast e rast tiştekî ku ji me re hatibe gotinan ji raya giştî re nîne. Lê Birêz Bahçelî her tim dibêje ku dema PKK çekên xwe deyne ev ne dawiyeke û destpêkeke û ji niha û pê ve divê em hiqûqa xwe, siyaseta xwe û dewleta xwe li gor vê dîzayn bikin li gel Kurdan. Wiha dibêje. Ve bunu sadece Türkiye û dibêje ev ne tenê li Tirkiyê, li Iraq, Sûriye û Îranê jî derbarê Kurdên wê derê jî de dibêje. Gelek baş e, gelek gelek spas birêz Mehmet Emîn Ekmen, alîkarê Serokê Partiya Devayê tu bûyî mêvanê Rûdawê. Bi hêviya rojeke xweş.